Mizgîn Tahir yekemîn stranbêja opera Kurd e. Hunermenda Kurd Mizgîn Tahir li bajarê Dirbêsiya Rojavayê Kurdistanê sala 1976 jî dayîk bûye. Di nava maleke hunerî de rabûye, bav dengbêj û dayîk jî çîrokbêj. Dil kuştiye awrin çavên we, dil girtiye reşmûyên çavên we. Di sala 2005 de di konsera bilindiya opera li Şama paytext xwendina xwe qedandiye. Li navenda Cervantesiya İspanî û navenda Fransiya Çandî û mala opera li Şamê konser pêşkêşkirine. Şerin, tam şerin, lev şerin, dil kuştiye awrin çavên we. Li bajarên Heleb, Serêkaniyê û Silêmaniya Başûrê Kurdistanê jî orkestra berhemanî. Her wiha di gelek festîvalên Bakurê Welêt, Amed, Wan, Cizîr, Nisêbîn, Dêrsim, İstanbul, Enqere û İzmîrê de beşdar bûye. Elbomek wê heye bi navê Lorika Adiloş têde stranên opera bi Kurdî straye. Mozart, Bach, George Bizet, Mesna, Giuseppe Verdi, Bocchini. Ji karên wê yên operayên girîng, Keyban û Amedesa û Şahmîran. Her derom derom dalım delerizi amuzagiyavum. Li Akademiya Cegerxwîniya bajarê Amedê wekî mamosteyekê cihgirtiye. Maystrotiya orkestra Heskîf li bajarê Batmanê kiriye. Anha li Rojavayê Kurdistan e û di çend projeyan de cihgirtiye. Bi kevana zêrîn re û projeya Korala Zarokên Rojava haziriya avakirina komeke zarokan dike. Her derom derom dalım delerizi amuzagiyan, çom becet belim yar gerden berzi amuzagiyan. Her derom erom dalım delerizi amuzagiyan, çom becet belim yar gerden berzi amuzagiyan. Amuza tubala berzi, amuza tubu min ferzi, amuza taqaqulekem, navdalım fenki dilekem.